Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ev wîde a 42 ye em da digirîn. Dewama wîde a 41 ye yanî mijar hê xilas nebiye. Em ê bidomînin heta dawiya beşa 40 inşallah 41. Malûm e Tajdîn çû mala xwe şewitand, çû agirê xwe agir berda xaniyê xwe da xatirê ku hevalê wî xilas bibe. Yanî Tajdîn mêranîkek were mezin kir. Heta navê wî ku maye îro seb xatirê vê mêraniya wî ya mezin. Û piştî Tajdîn agir berda xaniyê xwe ewî jî got rabe ku got Zînê. Rabe tu here herem serayê da ez çime agir û nîdayê. Got rabe tu here herem serayê, tu here seraya xwe da ez jî bibazim biçiçim vî agirê henê vemîrînim lewra hewara agirî ve hewara şewatê ez jî pê ve çim. Zîn rabû we çûye xelweta xas Tajdîn nema ne cil û ne palaş. Zîn rabû ser xwe ji wê dê çû, çû xelweta xas, çû cihê xwe, cihê ku xasê wan e, xelweta we ye, Tajdîn nema ne cil û ne palas. Tajdîn ne cilik ma û ne merşik ma. Merşik ev tiştê ku em radixîn ser rînîn. Heger cil in, heger berik in, heger mehfîr in, heger merşik in, navê palas hemî ye. Esbab û tecemil û defîne, emlak û cewahir û xezîne, cimle diriya birayî sot e, lew navî bi qencî têye gotin. Esbab, tiştê xweşkayî û defînê ku hebin, milk, cewher, xezîne, cimle diriya birayî sot in. Cimle seb xatirê birayê xwe hemî agir berdanê, lew navî bi qencî têye gotin, tête gotin. Navî wî qencî ji ber xatirê vê qasê tê gotin. Yanî malê xwe riya birê xwe de da, yanî riya hevalê xwe de da, dostê xwe ve da. Îca manî me xanî vê tîne ser evê dibêje gazî me dike dibêje malî me hebin tu ey nîkûnam. Malî me hebîn tu ey nîkûnam. Hubba wî diket mirovî bednam tu malî nehebîne. Yanî ne kesane malî nedane pêş xwe. Ey nîkûnam ey ew kesê navê wî navdar xweşik. Hubba wî dike mirovî bednam. Hubba mal mirova dike bednam, dike neqenc. Zinharî mebe li malî haris. Lewra ku dibin ji dest te waris. Yanî hirsa malî bi xwe re neke, hema bije min ez ê dim hev, ez ê dim hev. Lewra ku dibin ji dest te waris, warisê ji te stîne bin. Yanî tê mirî çî zarokên te, warisê te wê şûn te ve vî malî bin, tu ti faydê jê nabînî. Cem'a wî ji bo te barê zehmet, terka wî ji bo te narî hesret. Roja biçî pêşî destê barî, destê te ji genc û malî arî. Bêje cem'a wî ji bo te barî zehmet. Cem'a wî barî zehmet e. Tu dî hevdû bareke ser pişta te ye. Terkayî ji bo te narî hesret. Yanî terka te wî jî agirê hesretê ye. Çawa mirov dana wî zehmet e, terka wî jî hakeza zehmet e. Roja biçî pêş destê barî, destê te ji genc û malî arî, roja tu biçî pêş destê barî ku Xweda ye, destê te ne malê te heye û ne xezîna te heye, destê te vala ye. Ev cennet û ev qumaşê dîdar, ey muflisê axîret xerîdar. Ev cennet û ev qumaşê dîdarê dilberê ey muflesê axîret xerîdar, ey ew kesê ku axîretê mişteriyê axîretê ye axîretê dikirin. Belê kengê ji te kengê ji te re dibin muyeser dê bîne te muflis û here der. Yanî ew ji te re muyeser nabin. Dê bêjin te çi muflis o, here der. Ji te re muyeser nabin. Yanî erê mirov şekilkê lê digere wî malî bide hev ema ji mirov re muyeser nabe. Dê bîne te bêne te muflis o, here der. Re şibhetê vê cîhanê fanî muft nadine pareyek zinanî. Ev cîhana ev wek şibhê vê cîhana fanî, vê dinya fanî mift nadine pareyek zinanî. Yanî belaş yek pare nan nadin te. Ne waris didin te, ne kes didin te, ne ev malê tu jê cemetkî fayde dide te. Malî me de warisan tu mecan, ger dê te bi vê hesayîya can. Eger te hesaniya ruhê xwe divê te bi tu di axiretê de di dinyayê de jî rehet bî, malî me de warisan tu mecan, belaş manî nede wan. Ger dê te bi vê hesaniya can. Waris ji te re kefen bihayî heta ne kirî Didin hesayî. Ew warisê te heta tu kefen nekirî, kefnê xwe dahî tu bikirî ancax ew kefenê te dide. Yanî tu kefenê xwe ji warisê xwe dikirî, zarokê xwe dikirî, ji mala xwe dikirî. Hêja nexwe. Madem ev e, hêja ku xweşî telef bike mal. Hêja tu di xweşiyê de yî, tu ser heyata xwe yî qencîkê bike, bilcumle bide Bi husnê emal, cemî emalê xwe bide husna emel yanî pê qenciyê bike. Pê qenciyê bike, pê îşê baş bike. Di riya xêr û xêrata de serf bike, riya ku tu pê navê te xweş bibe serf bike, di riya riza a Xwedê de serf bike. Ya serfî bike mîsalê Tacdîn. An wek Tacdîn li ber rêka hevalîkê xwe de, dostikê xwe de wek Tacdîn serf bike. Pê navî ebed ji bo xwe bistîn. Ebeden navê te wê qencî bimînit û tê vî navî ji xwe re bistînî. Yan holê bike yan holê bike. Yan pê bikire tu yarekî qenc ew çêtir e bo te re ji 100 genc. Yan bi vî malî ji xwe re dostkê peyda bike, yarekî peyda bike, dostkê peyda bike bila ew dostê te qenc bit. Ew çêtir e bo te re ji 100 genc. Ew dostê tu pê vî malî ji xwe re peyda bikî ji te re çêtir e ji 100 xezîneyan çêtir e. Di vê de de mesela mijara vê mesela Zîn û Mem ew werteya ku tê de ne ji xwe derbas bî çû. Xanî ew şeklek belîgane, şeklek bi ostayî, şeklek bi gerçek heqîqeten bi zanayî da me da fêmkirin û piştî hingê jî heqîqeten ev şîretên ku xanîn me dikir di vî warî de jî ew şîret gelek şîretin berketî ne. Gerek mirov guhê xwe bidiyê. Eger malîkê mirov heye, eger heyînikiya mirov heye, gerek e mirov di riya qenciyê de, di riya tiştê welê de ku navê mirov şûn bibe bimînin. Yanî hezara însan dewlemend derbas bîne ema navê em bêjin Hatemê Taî maye, navê Tacdîn maye bibe Merdînî. Di wê navberê de belkî 1000 însanê gelek dewlemend, zêde zêde dewlemend hene ema çi dema dimirin ew jî diçin, malê wa jî diçin, navê wa jî diçin. Vê dide xanî vê şîretê li me dikir. Xwedê Teala rehma xwe li xanî biket û Xwedê Teala rehma xwe li çiqa însanê ku di vê rê de xebatê dike Rebê Alemê rehma xwe li wan jî biket. Gerek e em va klasîkê xwe bixwînîn. Gerek em va klasîkê xwe nas bikîn. Ev klasîk edebiyata me ya klasîk gerek em bixwînîn, bidî xwendin û nas bikîn, jê xerîb nemînîn. Heta carek dî em bigê hevdu bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.